Peyama berdewamiya, yekgirtibûn û xweragîrî û pêzanîna navenda hevkarî li derksertîna mangirtîna hejdehê befran bare. Xelkê xweragîrê Kurdistan e. Xelkê azadî xwaz ên seranserê Îran e. Hîzb û aliyên siyasî yên Îran û Kurdistan e. Rêkîravên civaka medenî, pênçemî hejdebefran bare Kurdistanê carekê din selimandin ku çepera hertîm avedana xebat û xweragîriyê bi dijî Komara İslamiya Îranê ye. Selkê azadî xwezên Kurdistanê bi mangirtîna giştî, daxîstina dûkan û bazar û cihengiştî û nîşandana nerîzayetî li hemû bajar û deverên Kurdistanê, hem hitbareke çendin bare bi hîzbên siyasî yên Kurdistanê da. Hem da suya ku şoreşa cîna ciyên jiyan azadînê ku her nerawestaye. Belkuli kurahiya civakê de zindî ye û biryar daye bo hertîm desîlata dîktatoriya Komara İslamî bi herifîne. Selkê Kurdistanê daye suya ku li hember tawan û cinayetên Komara İslamî li Luristan û Melekşayê û cihendîn bêdeng nabe û rê nade ku rê û rêbaza xwên û şebata ciwanên azadî şwaz vinda bibe. Hervîsa piştevanîkirina Şelkê Kurdistanê li nerîzayetiyên seranserî yên Îranê, şermezarkirina siyaseta çudatîdanîn û rawestan li hember cinayetên rejîmê li Kurdistanê, selimînere zindîtî û geşeya tevgera siyasî û neteviya Kurd li Îran û pêşkeftina xebat û serhîldana ve konaxa çarenivîsaz bi dijî dîktatoriya rejîma Îranê ye. Navenda diyalog bo hevkariya hîzbên Rojhilatê Kurdistanê, spasya xelkê xebatkarê Kurdistanê û azadî şwezên deverên din ên Îranê dike ku bi mangirtîn û berdewamiya nerazeytiyan bersîv û peyameke siyasî a rohin û cerkbir bi hêzên tepeserker û tevavetiya rejîma desîlatar dane. Selkê bi vêr û azadî xwezên Kurdistanê, dane suya ku gefwarîn û tirsandin û siyaseta tepeserkirin, pengawên wan sîst nake û bi vê yekrêziya yekgirtîbûna hîzbên siyasî û xelkê Kurdistanê, ew peyama bi rohnî hate ragihandin ku tevgera azadî şwezanê ya me pê avêtiye konaxsek nû. Ev konaxa nû jî dixwaze lî pêsema berdewamî û serkeftina yekçarî de zêdetir û çûdetir, ji hemêşe derfet amade bo yekîtî, hevxebatî û hewldana pevrebûnê bi dest xwe vebîne û bi vê jî hezeke zêtir bidne şebat û tevgera me. Tevgera siyasî û mafwezaneya Kurdistanê, ku bi berdewamî pêdegirî li ser çûrbiçûrî û pevrejiyanê kiriye û bi dijî kurixskarî û swesepandinê bûye, çarekê din jî piştevanîkirina xwe li nerîzayetiyên seranserî yên bi dijî dîktatoriya Komara İslamiya Îranê ra digehîne û pêdegirî. Li ser berdewamiya şebat û tekoşîna Şelkê Kurdistanê li pêsema bi destvanîna maf û daxwezên rêwa yên li Îranê dike. Bi jî yekgirtîbûna Selkê mafwazê Kurdistanê. Sernîşûn be Komara İslamiya Îranê. Partiya Azadiya Kurdistanê. Partiya Ciyana Azata Kurdistanê. Sazîmana Sebata Kurdistana Îranê. Komele, Rekîrava Kurdistana Hîzba Komûnîsta Îranê. Komeleya Zehmetkeşana Kurdistanê. Komeleya Şoreşgêr a Zehmetkîşana Kurdistana Îranê. Hîzba Demokrata Kurdistana Îranê. Heydehê befran bara 1434 rojî. Heşte Kanûna Paşîn 2026 zayînî.
هەژدەی بەفرامباری بانە، نە بۆ کۆماری ئێران و نە بۆ ڕەزا پەهلەوی. هەژدەی بەفرامباری بانە، نە بۆ کۆماری کابران هەژدەی بەفرامبار بەهانەچوونی مانگرتنی گشتی بۆ پاڵپشتی لە بەشی ڕۆژهەڵاتی خوار و هیوادارم ئەم مانگرتنە لە هەموو شارەکانە بەردەوام بێت و هەر سەرکەوتن لە ماکوو هەتاکو لوڕستان ڕۆژهەڵاتی کوردستان. ئەمەیە دەنگ و ڕەنگی ڕۆژهەڵات. سڵاو بوو کامێرانی سەربەز، سڵام بوو شاری کاک سدیقی کەمانگەر، شەهید سالاری ئیبراهیمی، شەهید فواد، شەهید برهان، شەهید کاک فەرزادی کەمانگەر.
من جاكامل